Bijî Amed. Şampiyon! Ma şampiyon benê. Sobîna çî çin yo. Ma qebûl nêkenê playoff. Înşellah Amedspor derkeve Süper Ligê em tên. Ew ê qezenc bike abê. Înşallah ew ê qezenc bike. Tu bawer î? Erê abê. Bira şampiyon bo. Em şampiyon dixwazin. Yê bibe? Dibe dibe. Çer nabe. Dibe dibe. Em hêvî dikin kî ku Amed derkeve. Feqet me qanserî wedem kirin. Lê înşallah em dibêjin kî yanê bila yek be, sê puan be bila ê me be ênî em derkevin. Çunke ênî hatiye vê dera me yanê ha. Her maç her ma her maç Xwedê zane hindik me em qet qirîzî derbas kirin. Sê heb qumanda şikandiye. Dengê milet ye, dengê gelê me ye endî ev taxim. Yanî bila çi ji destê wan tê bila bikin. Evî em dixwazin qazanç bike, em terefdarê qazançkirinê ama li wê gorê gere xayret bikin. Bila bo şampiyon. Her kesî yên mîç bikin. Îdir jî gelê me em tev yek in lê Amedspor li vê de nasnama kimlîkekî dike ji ber wî ew serkeve di dil de serkeftiye gere di werzîşê de jî serkeve. Serkeftin her bijî Amedspor. Ji nav Tirkiye de bira meriv bidinin dê Amed çawa ye, Diyarbekir çawa ye, bajar çawa ye. Yê qezenç bike Amedê. Bîznê Xwedê înşellah. Sonuç çend çend e? Ez dibim sê, sê û sifir. Bi te encama maçê çi be? Du du yek Amedspor kazanmış dike. Veciyên Amedspor veciyên Iğdır rahat yenmişken ama stresli nêbse sakin kay bikse. Em naxwazin bi heyalî yaşamış bin, îşala qazanç kin. Me pir pê re mücadele da, me pir jê re bedel da. Ji gerek mesrefa xwe, gerek çûndin hatina xwe, gerek zemanê xwe önemlî mecbûrî xercemiş kir. Em tev dixwaziya me ku başarmiş bike. Çunki Amedspor îndî ji me re biya şeref kî.